Em ê we hindekî paş vegerînin bînin hija we vegerînin 26 Nîsana 2025an ku ji bo Kurdan rojeke pir girîng e, watedar e û li wê derê her kesî kêfxweşî û geşbînî û her wekî serfiraziya xwe bi nêzbûna aliyên Kurd nîşan dan. Me dît ku desthilata Şamê di cih de daxuyaniyek derxist û got ku ev konferansa han parçekirina axa Sûrî ye. Lê gotina pêşî ya vekirina vê konferansê Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî kir, got ku yekbûna Kurdan yekbûn û her wekî xurtbûna Sûriyê ye. Yanî ew ne projeyeke cudakirin yan jî parçekirina Sûriyê dixwazin, berova jî ew dixwazin mafê Kurdan di welatekî nenavendî de were parastin. Her wekî hêzên Kurd bi tevahî yên ku beşdarî ewê konferansê bûn, gotin ku ew rêvebereke yan jî rêveberiyeke siyasî ya nenavendî li Sûriyê dixwazin ku tê de him mafê Kurdan û mafê hemû pêkhateyên din di Sûriyê de were parastin, di destûrê de were cîbicîkirin. Ji xwe hûn dizanin di dawiya ewê konferansê de li hev kirin ku komîteyek derkeve ji aliyên Kurd, ev komîte ji bo mafê Kurdan biçe û bi desthilata Şamê re nîqaş bike. Eva jî mesaja min e ji bo tevayî pêkhatên ê li Sûriyê û ji bona hikûmeta Şamê jî ku ev konferans ne ji bona wekî ku hinek dibêjin ji bona parçebûnê ye, tam eksî wê eva ji bona yekitiya Sûriyê ye. Ji bona vê jî pêdivî Sûriya nû bi destûrekî ku ne merkezî be ku tê de hemî pêkhatiyan bigire hundirî xwe gerek e û ji bo vê jî em bi vê re ne ku tevayî pêkhatiyên Sûriyê mafê xwe di destûrê de bibînin. Gotina vekirinê ya Konferansa Yekrêzî û Helwesta Kurdî li Rojava ji devê Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî ye. Nameyê dide hemû pêkhateyên Sûriyê ku xurtbûna Kurdan xurtbûna Sûriyê ye. Hêzên siyasî yên Kurd jî dibînin ku yekrêziya wan dê sûdê li tevahî netewe û pêkhateyên Sûriyê bike. Em jî wek Kurd ji ber yek em xwediyê proja demokratîk in, em xwedî hêzek in, xwedî bandor in Sûriyê de û em xwe Sûrî dibînin. Ji bo vê em erka xwe dît ku em ji bo Sûriyê tişkî bêjin. Yanî em ne cudayî Sûriyê ne. Ê ji bo Sûriyê gerek kijan proje pêş keve? Projeyên ku ana hene nikarin bibin çare ji bo pirsgirêkên Sûriyê. Erê rejîm çû lê tiştê ku nû ji tê avakirin çareserîk wisa guncav ji bo rewşa Sûriyê nehatî pêşkêşkirin. Bi vê konferansê de me hewl da em bêjin em hêzeke sereke û xwedî bandor in Sûriyê de û nerîna me ji bo Sûriya demokratîk ya nû ev e. Ji têkoşîna Kurd re li Sûriyê ji bo Sûriyek nû, Sûriyek ku Kurd û Ereba, Xiristiyan û Misilmana, Sûriyek piralî, Sûriyek nenavendî, Sûriyek ku mafê mirovan rêzê li mafê mirovan bigire. Di belgeya hevrêziya kurdî de tê daxwazkirin ku gerek Sûriyeke nenavendî were avakirin û mafên hemû aliyan werin misogerkirin. Vê konferansê jî biryar da ku dê komîteyek were avakirin da ku di warê mafê gelê kurd de bi Şamê re bide û bistîne. Gavek nû ye, rûpelek nû di dîroka Rojava de hat nivîsandin. Demek dirêj bû, her hewldan hebû ji bo ku îtîfaq çêbibe bi hevdu re çûna Şam û muzakere dest pê bibin. Aniha pêk hat yanî ev ya çêbû. Ma gava din ku ew komîte çêbibe. Ew komîte êdî dest pê bike li gel Şamê danûstandina bike û ev jî gelek girîng e. Yani di merhelakî pir hesas de çêbûye û Pêwîst e gavên pir lezgîn jî bêne avêtin di vê derbarê. Ez bêjim belkî berî niha me bawerî pê neanîba ku hevgirtinek çêdibe lê aniha zirûfin zirûf gelkî arîkar in ê dora me. Civaka navdewletî bi giştî bi me re ye. Dewletê herêmî gelek jê bi me re ne. Miletê me bi me re ye û dijminê me hatiye lawaz bûye, şikestiye nexasim Îran û îro Tirk bi xwe jî wilo bûne. Em karin bêjin ku derfeta zêrîn wê armanca miletê Kurd di herê serî û di Sûriya nû de xaseten nû rejîma nû evna nayê qebûlkirin di nav civaka dewletî de û îtîraf pê nayê weke Amerîka gotî li Umûm Mutehîde îtîraf pê nekiriye. Ji bo wilo divê vê derfeta zêrîn em ji destê xwe neberdin em li ser hev bin. Tevî van hemû helwestên Kurd di warê avakirina Sûriyeke yekgirtî de, lê bilê desthilata Şamê wekî projeyeke parçekirinê bi nav dike. Çavdêr dibînin ku ev helwesta Şamê dubarekirina tawanên rejîma berê ye. û rêgirtina li ber çareserî û dayîna mafê gelê Kurd e.